Dibêje carkê cara rehmet dê bavê hazira navê me Îbrahîm Uzay ye ez ji Batmanê me. Dibêje zelama filah hebî ew pîreka xwe bî vêca malîme pîreka wî genc bî Xwedê hîn zaro nedo bînî dilê filah jî dilê wê jî li filah nexweş bî. Abî ser xwe ji xwe re yarê girt. Ji xwe re yarê girt navê filah jî Berbût e. Mêrê jinkê ew ê berbût e. Ji xwe re yarê girt û mêrê jî filah jî çûya ka çi çi îşî tê dirê malê û nebijî yarê wê li mal ve. Wê kulekê re nêrê zelam bi tazgê li mal ve ya jina wî jî li mal ve ya. Hat bi ser xwe destê xwe li dêrî dide. Demê destê xwe li dêrî de jinê dice ew ke Ji ez im keçê. Nêre mêrê wê ya. Hella hella yê çawa be got wî zelamê yarê xwe tu zanî çi ye çi ye wela mêrê min hat. Her ve diçe wî ve diçe ji ez çi bikem? Ji heyran Allah ev dene heya avê mezin a. Eve tu tişt dinîne hema xwe bêxe vê denê de. Ne fikra denê noke em ê vê derxwîne he vê textê he deynî wî textkê he deynî ser devê wê textkê wê qepaxa wê deynî ser ma çi da tu tî dayî. Heta derkeve here. Wa baş e ala qenc e. Hema êdî ka çi walî tazî xwe têxe li wê denkê de wê dena avê de bî av e. Tiştê tî de nîne hema dena avê ye mezin e. Zelemê gew jî çi xwe têxe tî de û tî de rûjdinî. Zelemê filah jî tê emal bel wa de nêrê tu kes naxweyî. Ya Rabbî min çavê xwe zelam li hir dît. Û jina xwe re nabîje. Yek li ba te bî. Nêrê wa de tu tişta nabîne. Dimne dimne tu ji gela xwedê kê ma çi li vê denka hede heya dena heya avê niha em neşkênî vê fîta dena hûlî li mala me de li oda me de çi îşê wê heya? Ka ez ê hema bi virkê lêxim bişkênim. Got na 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 jinkê got na li bextê xwedê neşkêne got çima? Got ho got tu zanî çi ye? Got çi ye? Navê wî Berbût e. Got Berbût, min tu zanî min biharê tijî kerengê şorkirî kirine em ê ji bistanê bixwî. Le baş e hal me nexwe em naşkênî. Welhasil bela xwe ji denkê ve denê vedike. Demê bela xwe ji wê denkê vedike û nanê wî datîne ber hew xirabîna xwe dixwe jinê derdikeve tê çi mala bavê mêrê Dibêje bavê kurê were wela hal û mesela kurê te ev e. Bi Xwedê hal û mesela mêrê min jî ev e. Bi Xwedê yê li mal ve ye. Ka tu wê kerengo je kerengê te bi çi bin hema lê bi denkê ve jî bikere bi dena avê ve. Nexwe bi Xwedê kurê çû yê bikuje. Heyne ji belê rotbise xwe bavê kurkê te ye jê ber bû dije livê ji min sehkî hin kerengê şorkirî li ba hewa hene. Hema welê bi vê denkê ve ez ê bibem çi şînim û çi ku çi be ez ê perê te bidem te. Ve tê kîloyê çi bikirî? Got baba bila kîlo du banta be. Got wela e nadem. Got çima? Got Xwedê ji te razî. Got li vê dê tu du banta bidê me ez vê dê rabim ser xwe bibem bajêr nava şehr Sêrtê got ez ê bidem çar banta. Ê got heyran bila çar be vê tabê nede xwe. Got wela nexwe tu çara li vê dê didê bi Xwedê heştê pî bîne. Welî vir heta bi seda jî got here nadem. Welhasil rabî ser xwe çû. Kirine kirine dayî. Çû welî banga merxevê da. Ê heyran çawa be? Jin mêrê barbot got jina xwe ka here wî derbenê hebîne wî wî kendîlê hebîne ez ê li çembilê wê re bikim. Û ez ê welî didem pişta xwe li pişta min re bişidîne. Êga heyran vê şêvê tê çav çî sêr tê bi lingo bê fîta denko holê tijî kerengê şor girana go xwedê ez rabim ser xwe razê min vêca bibe roj û yê nexweş bibe min dibê hema holê li pişta min be ez ê holê bi nîvê malê ve bêm biçim heta melî bang da ez ê bi rê bikevim. Gora were razê go na ew fîta denko rabî ser xwe da pişta xwe bi werîs wê kendîlê girê da. Nîvê malê ve hat û çû heta vê sibeh. Daxana zelam nereve, ew niyeta wî zani çi ye, ema jinin nizane. Kuro were razê, were îşî şêve xweş e. Kir nekir neçara neza. Jinkeke xwe li wê dira dirîj kir, xewa jî kê jî bi tenê naye. Velhasil kir nekir mal piştê. Velhasil wextkî nêrî melî bang da. Melî bang da. Û da devê rê. Ji xwe mîş nake filaha. Da rêya Sêrtê çû. Naîfê Sêrtî yekî heda da. Şeş heft kurê wî jî hene. Welhasil çû dirê dikanê nîka dikan vekirine. Ga bar bo te çi tu vê kebarê hatî xêr e? Gola fin kirengê şor in min şewera aniyê xwe re nedî tinê bikuje. Ez dibem Sêrtê de bikujim zanî ne kereng e. Ga fin kerengê şor in min şewera aniyê hûn ji xwe re bi qelînî bixwe. Ga baş e mala te ava. Rabî ser xwe çû got here bedeyne mala me û were. Xwe çi çi dixwazî em ê heqê bidê te. Rabî ser xwe çi destê xwe dihulîn pişt deriyê mala Naîf hewşa welê fireh e, mal zengîn in mezin in welhasil hedad in. Destê holî li derza dêrî re nêre nêre şeş heft pîrekê welî li wa dana bi heneka pey den geza lez den xwe tazî kirine xwe bi hev ve ew dibişînin. Wa teq teq destê xwe li dêrî da nêrî her heft pîreka xwe veşart. Qederê ma derî vekirin ew zelamê wan jî haşa hatine û cem wa yarê wan ji xwe re heneka kir. Zelama Hinek pemboyê ticara li hewşa we de komê wê maşla ji xwe dêra hinek çiya ye. Wek xwe zelama xwe kiriye nêv wî pemboyê de yarê we. Û got deka te xêr e te derî hatî ber dêrî yekê derî jê re vekir got wela min xêr e ev hin kerengê şor li me anîbî dikanê nayêv gotke bila deynê wê de hete evê me. Gotke bila çi bidan te got hema elbi elbi Elbê tijî bikin wî gorsê hûr ji min re bîne. Gotiye bila gorsê hûr elbkê da te bê xwe torbê xwe de bîne were. Û min jî gotiye baş e. Welhasil demê ew jinkê çû ew elb jê re dagirt wî dirê torbe girt jinkê dev elba wê holê sernişûvî kir û barbot û ji mexsûs devê torbe vekir. Berda. Got mirr ja çû dereha. Ê got ko bise ev çim yek dibîne ko bise ko bise bila ewlûyê erdê be got nala bi xwedê ev e. Ko bise nexwe ji te re veyden got bi xwedê hûn tevl nabin. Ez ê veyden. Hulê tiliya xwe li esmanê xwe de şil dike û li wa gorsat de li li holî demê nivê ma bi tiliya wî ve şil yê vê xwe holî torbe de. Heft salan nika welî wê dixilas ke. Ê bî merxef hî heft qovey nede. Û yarê wa jî hemî mane nêv Nêv wî pam wî do û ne wîrin derkeve ne jinê. Jini dikev nake bela xwe şo venake û ji hewşê dernakeve. Melê banga merxevê da rojava Hedadê gew Naîfê gew bi her heft kurê xwe ve hat. Got kurahî tu li vê dê yî? Got ela li vê dê me. Got ev çi ye? Got wela ev ê heş min re anîne ez ji xwe re gorsê xwe veydemî hew nebike. Got wela heta ez bim jî wî mezrefê ha ez ê we çi kem yarê jina te jî derkeve. Hela hela. Ço derqît ke devê denê helanî nêrî zelama tazgetî de. Ev çi ye? Ho, ma ev çi ne nêvî pembûyî de? Ko çi nêv de? Ko ko tu çeqmeqê berdeyî? Desta wê çeqmeqê berda pembûyî ge heft zelam ji nêv derketin tazî. Ev çi kes in? Got sirê hate ke ev ko yarê bîkê te ne. Got ev, got ev yarê jina min şike. Ê, got em ê çawa çêkê? Got wala em ê îro ji heqê we derkevî. Me evê heyê min ê li gund kuştibûye, got min tinê nikagî. Ma aniye vê de hûn herî min bike. Ez jî herî hewe bikim bo yên de em ê bikuşin. Radbise xwe her heft yarê wo jî û yê xwe jî destê we girê didan heft kurê Naîf hene. Gênc in wey ewan e wey şêran e. Her hefta her heşta destê we girê didan diben mal ve hemîçka dixeniqînin. Kendîlê hemîçka dixeniqînin, li wê erdê re dirîç dikin, dikujin. Ê dijî kêvê copa cenaza be veşî li vê şêvê. Jî rehet e. Xwe tu hema tiştkê bide me ez ê biçim hemarkê bînim bila hemiya be bavjî. Wala tu hemar jî nikare hemiya be bavjî. Ji te hiç bîne be. Xwe tu li vizêr bide me ez te hiç bîne be. Xwe beş te li vizêr hema bela bo însan û me derkeve. Barbotê gew jî zêrê xwe tîne têya eresa sêrtê digerî nêrê zelam kê sewî dîwarê nûştikê moşla wey dêw kiye. Selam alê aleykum selam ve rehmetullahi ve berekatuh. Çi kesî ji hemar e. Ji başa mala xwe dewa ve hetan hutum weyî li vê de xîr e. Got wala îro min îş nekirî ji tirsa jina xwe min ewî re biçim wan. Ê got û nayê îş, got wala îşe bezê bê me. Welhasil dibêje çi îş ez jî wala bavê me miriya. Em nika biçin tu tirba dera jê re bikolî hema were kendîlkê bêxeyî me yê kifinandî tê bê bav ji wê bîra binya gundo tê bêyî. Jî wala baş e. Ez tê çi bidê min jî ez ê zêrkên te bidim. Ew got mala Xwedê wa got wala heftîkê min zêrê nager. Wala ez ê bême. Dîsa xwe çû Tu nebîjî yek ji wa kifinandine, welê ji goz û Japonî du metre Japonî werdane anîne danîne li wê dire dirîj kirine. Û mila cî melûm e şê ve raza. Ew dest tabijî wê wî û kendîlê tabijî new xwe wî tabijî pişta xwe be tabijî li binê bîrê do. Dibijê biştekê ne şertiyê me heye ji çi ye? Ji tu ne tabijî binê bîrê do mal miriyê vê malê vedigerîn dîsa tê xwe li wê dire dirîj ke ji mo re dibin bela. Xwedê ji te razî miriyê çawa bê xwe dirîj ke? Ne em şertê me ev e filan kes. Tu bêyî li vê dê bidibê tu dîsa bê be. Ew ji qeywa ye. Cihê çawa bê? Tu nebînî niyeta wan di heye zane. Yekê wî deynin dewsê ew niza xwelîse. Yê hemû nizane. Elhasil dibe tavcî binê bîrê de werîştê xwe tavcî ser milê xwe ji devê bila bê. Çawa bê? Wela ez ê biçim li zêrê min deme biçim mal. Çi nêriyekê eynî çêwî re dirîşkî ye. Ev çi ye kuro? Goma me negote hêbê te neavêtiye bîrê de. Baba wela me avêtiye li bîrê de got avêtiye dirî ji bo de hatî xwe xişandiye hatî xwe dibê dire dirîşkî ye. Ew jî rabî ser xwe da piştê bi hanêr yek dinê li wê de. Allah ekber. Ev çawa ne xofanê ne wela me misilmana gotin min têne. Ê got misilmana got ê bêne ev çi otêne ma ma ev çawa ne mal mîrata. Heta ji binê bîra çilgoz da kûre û çi otêne. Welhasil wel çêkir heta her hefte heft bire. Yê heşta jî bir hewa mela min got sipê bide. Ew xwe bî derek. Tu nebijî yê heşta jî bira bê di binê bîrê de şû ve hat daqene bêya. Tu nebîjî melayê gund jî ha sibeha pîra dehpê spîya û yê ji wî ve tê de biçi camiyê bang bide. Got hay tu bidiya te got wala dî çi biçi xal wê dire dirîşkî. Wala ez ê îro te bigirim. Hema û dest li wê dikin dîla xwe kuro bize çi ye kuro bize çi ye. Dest li wê di melayê gew li wê erdê de û werî sevê new xwe wî ovê dan pûşî poş pûlê xwe birî çû. Melayê gew ji hiş kes tirsa. Û bir ovê ew jî ovê binê bîrê de. Goho gav qurbana mirovê rast bim me vê halê hat gav qurbana mirovê rast bim got wala min şeha bar nake min do ko çi mesele ye. Got Xuda ez wî ve hatim vinya camiyê min girtiye dîsa tu yê xwe li vê derê dirîj kiriye. Got heqê xwe dew melayê gund e birê avêtî gund. Birê avêtiye bîrê de. Guhê dan guhê dan Elîman hişyar heta tabê avêt melî bang neda. Heçê de heçet ke baba çima mela bang neda. Çand mala melî gala mela hatiye camiyê jina wî gala mela hatiye camiyê. Melayê gew geran nedît got Xweda em zanim çi ji melî hatiye. Çêrika bi çelê devyar hemal dê bavê hadir. Mela jî.